Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kerî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Malûm e çar heb milyaketê mezin hene. Yek ji van Cebraîl aleyhîsselam, êdî Mîkaîl aleyhîsselam, êdî Azraîl û Îsrafîl aleyhîsselam in. Cebraîl aleyhîsselam milyaketê wehyê ye. Yanî Rebbê alemê li ser rûyê erdê ji bo xatirê ku xwestekê ku ji însana dixwaze, însan ew ê çawa evdîtiya wî bikin, çawa ew ê bibine ebd ji Rebbê xwe re îmanê pê bînin. Rebbê alemê di her dewr û zemanî de pêxember şandine, ê ku ev wehya îlahî ji pêxembera re aniye, Cebraîl aleyhîsselam e. Wezîfa Cebraîl anîna wehyê ye. Ê di duwa Azraîl aleyhîsselam e. Azraîl aleyhîsselam jî malûm e qebda ruhê zîruha di destê wî de ye. Yanî dema ku ecelê mirovekî tê ê ku ruhê wî distîne Azraîl aleyhîsselam e. Îsrafîl aleyhîsselam malûm e wezîfa wî jî dema ku qiyamet rabe, beriya ku qiyamet rabe bi pifa sûra Îsraîfîl Îsrafîl aleyhîsselam malûm e qiyamet radibe. Mîkaîl aleyhîsselam jî em bêjin hukmê ser rûyê erdê serzemîna erdê di destê wî de ye. Em bêjin çêbûna dara, deviya, em bêjin ba û baran ev tevvek hukmê van şixulê ser rûyê erdê tevvek destê Mîkaîl aleyhîsselam de ne. Êdî ustadê me malûm e evan însanê bêbawer got bêjin malûm e her tişt dinyayê ji ber xwe ve çêbûye. Ferz kim tu dibêjî ev dara fêkî çawa çêbûye? Ê dibê ev ji ber xwe ve çêbûye. Em bêjin tu tovekî davêjê erdê, ew tov dibe fîdanek, dibe darek û pey re fêkî dide û wiha mezin dibe. Kî çêdike ew bi xwe bi xwe bi xwe wisa diguhere. Xwe bi xwe wisa diguhere. Em bêjin dibe toveke, dibe giya û fîdan û dar û fêkî ji ber xwe ve di kaînatê de Her tişt weke vê mînakê, weke vê mîsalê ji ber xwe ve çêdibe. Îdî ustadê me dibêje dev ji van dar û mara berdin, van tiştê mezin tab û heyvê jî berdin. Zerre zerre, malûm e her eşyak ji zerra çêbûye. Zerre ewan parçê, qismê wan tiştê, tişta ku Bi ê însan, ê heywan, ê dara, ê geya, ê çi dibe, her tiştekî zerrê wan heye. Ew eczayê wa yê biçûk ku bi çavan nayê dîtin. Ustadê me dibêje, dibêje ez ê îspata vê bikim ku gotinê van însanan çiqas dûrî huzura û ehmeqtî ye. Ez ê bi zerrekî ez ê îspat bikim ku ev zerrê han bi xwe, bi wê piçûkayiya xwe, Bi wê cismê xwe got çawa Rebbê xwe bi me dine naskirin. Tenî malûm e di Qur'ana Kerîm de sûrê qiyamet heye. Estaizu billah la uqsimu bi yewmil qiyametî. Malûm e di derheqê vê sûrê han de sebebê nuzûla wê de mufessirê me dibêjin Xweda ji wan razî be, dibe yek tê cem Pêxemberê me aleyhîsselam muşrikek dibêje ey Muhammed Dibe tu dibêjî ew ê qiyamet rabe ne wiha ye dibê belê. Tu dibêjî piştî mirinê heyateke dî heye ne wisa ye dibê belê. Ê dibê ka çawa ye ew qiyamet? Pêxemberê me aleyhîsselam behsa qiyametê jê re dike. Ya we dibê ew ê çawa ev îşa çêbibe? Dibê hema wela çêbibe jî ez bawer nakim ji te. Ez ji te bawer nakim. Êdî malum wisa xeber dide pêxemberê me jî aleyhîsselam pê aciz dibe bi gotinê wî însanî. Êdî ev sûrê han nazil dibe, sûrê qiyamet. Rabbê alemin dibêje la, la. Malum e kelamek em bêjin bi kurmancî, bi tirkî, bi erebî, bi zazakî însan di destpêka xeberdana xwe de nabêje na wele, na. Lazim e xeberdanek derbas bibe ku dibêjî na. Ma pêre pêre însan nabêje na. Îcar Rabbê Alemin dibêje la, na. Beriya wê xeberdanek derbas bûye. Yanî ne weke ku ew muşrik dibêje qiyamet narabe û çênabe. La, ne wiha ye. Uqsimu bi yewmil qiyametî. Ez qesem dikim, ez son dixwim bi roja qiyametê. Ew qiyamet ew ê çêbibe. Îcar Rabbê Alemin dibêje dev ji wan hestiyê mezin em bêjin gewdê wan însana ku sax zexma ê heywana dev ji wan berdin, dev ji wan berdin. Dibêje Rabbê Alemin bela qadirîne ala en nusewwiye benane. Dibê ez karim serê pêçiyê însana, tiliyê însana careke dî ji nû ve bînme şiklê wî ya esil ku berê çawa bû, ez ê wiha renge îro jî bînme em bêjin ser şeklê wî ya ewil ez ê bi wî rengî ez ê wan sax bikim. Îdî ustadê me jî dibêje dev ji van tiştê mezin berdin. Ez ê bi wan zerrê biçûk ku em bêjin dîtina wênekê çav aciz dimêne, ez ê îspat bikim ku ev zerrê han çawa Rebbê xwe me dine naskirin ku ew jî tesbîhê Rebbê xwe dikin ku ayeta Quranê jî gotiye Estaizu billah, Ve în min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Yani tiştek tune ye ku, tiştek tune ye ku wî tesbîh neke, Rabbê xwe zikir neke. Îdî ustadê me dibêje, yanî di gelek gotinê xwe de, di gelek rîsaleyên di cî qism nedî de, dibêje her zerreyek, yanî zerreyek Rabbê alemê me me dide naskirin û her zerreyek Tesbîh dike Rebbê alemê. Tirî çawa me qaskedî me wezîfa milyaketa me got. Îdî malûm e ev ev ruhberê, candarê em bêjin ku ser rûyê erdê ne zîruh, her yekî bi tevgera xwe, bi guherandina xwe, Ku ev zerrê han wisa diguherin, malûm e. Ev zerrê han diguherin, ev tev em bêjin zikrê Xwedê dikin. Çawa? Dibê her wekî tedî çawa Îsrafîl aleyhîsselam em bêjin bi sûra wî ewan ewan em bêjin însanê mirî goj di erda di erdê de binê erdê de ne ji derdikevin û sax dibin rabine şpiya ku Rebbê Aleme di Qur'ana Kerîm de jî got gelek ciya de behs kiriye. Dibê dibêje li ser rûyê erdê jî dibê dibê wekîlekî Îsrafîl aleyhîsselam milyaketek heye. Ew jî weke Îsrafîl aleyhîsselam pifî sûra xwe dike. Dibê ewan tovê ku di binê erdê de mirîne, bi pifa Îsrafîl aleyhîsselam muwekilê wî ku milyaketeke malûm e her her em bêjin darekî her her geyayekî li serê muwekkel milyaketek heye. Ew milyaket her wekî Îsrafîl aleyhîsselam Çawa pifî sûra xwe dike û mirî sax dibin. Dibê ew jî dema ku pifî sûra xwe dike, ewan tovê di binê erdê de ne wê erdê qul dikin derdikevin, her wekî sax dibin û radibine şipiya. Dibê ew tedî me gotiye her zerreyek jî Rebbê alemê tesbîh dike. Dibê ew vî navê Rebbê alemê zikir dikin. Dibêjin ya Heyy û ya Qeyyûm. Ya ew Rebbê ku heyatê dide her tiştî. Ya ew Rebbê ku her tişt bi wî şipiyan e. Ya Heyy ya Qeyyûm. Eger ew ew bizirê di binê erdê de. Vî zikrê han neke nikare derkeve ji binê wê erdê. Êdî dibêje her wekî her wekî wekîlê Îsrafîl aleyhîsselam ew milyaketê ku wekîlê wî nake ye. Dibe pifê sûra xwe dike ew tovê di binê erdê de erdê diqelişîne. Malûm e tu dî ew giyayê zirav ku em bêjin nikare tiştekî qul bike lo. Tu dimeycênê hinek carna di nava tehtna de hinek giya derdikevin. Çawa qul dikin? Dibê ew milyaketê ku wê geyayê derdixe û weke pifa sûra Îsrafîl aleyhîsselam pif dike sûra xwe û dibêje derkevin, dibê ew tov û ew bizir sax dibin derdikevin, dibê her wekî vî navê Rebbê Alemê dibêjin ya Heyy ya Qeyyûm. Ê di dua dibêje malûme tirî me gote Mîkaîl aleyhîsselam serzemîna erdê tiştê ku dibin te bi emrê wî çêdibin. Di piştî ku ew milyaketê ku her wekî wekîlê Îsrafîl aleyhîsselam e pifî sûra xwe kir dibêje erde wê derxist dibê milyaketekê dî îdî tê. Ew jî weke Mîkaîl aleyhîsselam bi fêkiyê wî pê ve dike. Wê dixemilîne, em bêjin bi çîçeka û bi gula û bi pela û bi fêkiya. Çawa ku Îsrafîl aleyhîsselam li ser rûyê erdê vê vê dike, dibê ew jî ew milyaketê ku vê dike her wekî wekîlê Mîkaîl aleyhîsselama vê dike. Dibê ew jî ew jî vî navê Rebbê Alemê dibêje. Ya Rehman ya Rezzaq. Malûm e Rehman wesfê Rebbê alemê ye ku yanî mana wê rehmê li îbadê xwe dike. Çawa jî ku li ser rûyê erdê ferq û meyliyê naxe navbera kafir û mislimana, rizqê temamê ruhbera dide wan, ê heywanata dide wan. Her Her ruhberek Rebbê Alemê rizqê wî nekê jê re dişîne. Malûm e Rehîm jî ew jî ji ji eynî eslê her du ka eynî ye ji rehmê çê dibin. Lê belê Rehîm wesfê Rebbê Alemê bi axretê ye ku roja qiyametê Rebbê Alemê ew ê rehmê li mumina bike, xezeba xwe li kafira bike ku ew jî ji rehma wî nekê ye. Ê Rezzaq jî ew e, rizq ew dide. Ê ku wan fêkiya wan dara we daletqîne Rebbê alemê, rizqê însana ew dide. Yanî evan Rezzaqê ku em dibêjin rizqê me didin ser rûyê erdê ev dem borîne. Ê esil Rezzaqê heqîqî Rebbê alemê ye. Ew nekê wasîte ne. Malûm e dar wan fêkiya dide me, ne ku dar wan fêkiya çêdike, ê ku ew fêkî bi wê darê ve daleqandine heye ew jî Rebbê alemê ye. Îdî ew dar jî dema ku van fêkiya dide me navê Rehman û Rezzaq dixwîne. Îdî malûm e ewan darê ku van fêkiya didin, ji kur zanin ew ê van fêkiya çê bikin? Ew ê çawa çê bikin şeklê wan, te'ma wan, bêhna wan? Lazim e yek ji wan re bêje. Yek ji wan re van te'lîmate bide tê vê wiha bikî. Dibê çawa ku Cebraîl aleyhîsselam wehyê ji însana re dianî. Ji bo xatirê ku ew ê çawa tev bigerin riya riya qenciyê nîşanî wan da. Evan darê han jî milyaketek her wekî wekîlê Cebraîl aleyhîsselam e. Ew jî ji wan re dibêje ka ew ê çi bikin. Îlham dike ji wan re. Tê di Qur'ana Kerîm de Rebbê Alemê dibêje, Dibê me îlhamî moza hunguvê kir ku wê çawa hunguvê xwe çêke. Ya Rebbê Alemê evan zerre zerreyê ku Em bi çavan nabînin. Çawa ew ê çi bikin, ew ê herine ku dirê? Tevveka ev milyaket ji wan re dibêje ku ev jî navê Rebbê Alemê ku ya Elîm, ya Hekîm dixwînin. Yan ey her ew Rebbê ku her tiştî dizane. Ey ew Rebbê ku her tiştî bi hîkmet çêdike. Çi hewceyiya çi hebe wî jê re dişîne. Ya çara jî piştî ku em bêjin ew ew zerre, malûm e tev wisa diguher ewan zerrê biçûk, ev dar tev ji wan zerra çêdibin. Ev zerre em bêjin ji erdê derket, fêkiyê wê çêbûn û ji te re bêjin fêkiyê ku yanî çêdike jî weke van fêkiyê dî ne ti tevlîhevbûn tune ye. Paşî jî malûm e. Îdî ji her tiştekî re umrek heye, ji wan zerra re jî umrek heye. Piştî ku îşê xwe qedandin, fêkî temam kirin, îdî îşê zerrê namîne. Îdî jê re çi lazim e? Ha wê ji wê zerrê re îdî çûndin lazim e. Îdî îşê wê xilas bû çû. Yanî ew zerre ew ê ruhê xwe teslîm bike, ew ê bimire. Dibê milyaketek ew jî her wekî her wekî em bêjin wekîlê Azraîl aleyhîsselam e tê ruhê wê zerrê distîne wê dimrîne. Dibê dema ku vê jî dike ew jî navê Xweda zikir dike. Kîjan navê wî? Ya Qabid, ya Mumît. Ya ew Rebbê ku qebda ruha dike, ya ew Rebbê ku em bêjin ruh bera dimrîne. Van bi van Rebbê, navê Rebbê alemê bi vî şekilî ew jî em bêjin zikrê Xweda dikin. Îdî her zerrekî çi bi lîsanê halê xwe, çi bi lîsanê qalê xwe zikrê Rebbê alemê dikin, van navê ku me xwendî, Ya Heyy, Ya Qeyyûm, Ya Rehman, Ya Rezzaq, Ya Elîm, Ya Hekîm, Ya Qabîd, Ya Mumît van navê han zikir dikin û evan îsmê dî jî em bêjin bi vî rengî însan ku bifikire temamê esmaê Rebbê alemê em di van em bêjin van zerrê han de em dibînin. Îdî evan zerrê han tevvek tesbîhê Rebbê alemê dikin. Evan zerrê hayî go em bêjin bi talîmatê hinekî dî ditevgerin. Weke me behs kir, nikarin bi serê xwe van îşa bikin. Eger van esma nexwîn nikarin van îşa bikin. Bi kêrî wan nayên. Tê çawa bêjî wela ev zerrê han, ev kaînata han tiştê ku dibe ev dikin. Ev zerrê han dikin ji ber vî şekil ber xwe ve çêdikin û wisa dikin. Tê çawa tê bêjî. Îdî ustadê me dibêje, yanî însanê ku aqilê wî hebe kare vê bêje, evan zerre çawa van tişta bikin? Heta wiha dibêje, dibê ey ahmequl hamaqadan tahammuk etmiş sarhoş ahmak. Başını tabiat bataklığından çıkar. Eşek muzaaf bir eşekliğe girse, sonra insan olsa, bu fikrî qabûl etmem diye kaçacaktır. Tê malûm e dibêje ey ew ehmeqê ku ji ehmeqa çêbûye. Dibe ker, tê malûm e dûrî huzura we ker bi ehmeqtiya xwe meşhûr e. Dibe eger ker deh cara bibe ker û paşî piştî wê bibe însan, yanî Rebbê alemê wesfê xeberdayînê bidiyê de, xeber bide, Ew ê ew jî bêje wela ez vê qebûl nakim. Ew kerê ku bi ehmeqtiyê meşhûr e, ew dahî vê qebûl nake. Çewan evan însanê ku dibêjin em em bîlim adamî ne, em însanê zana ne, em em bêjin em em însan e em bêjin me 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 xwe xwendiye, çawa vî tiştê hanekê bêjin? Îdî çawa ku ev zerrê han tev tesbîh dikin, van zerrê biçûk Bi vî şekilî weke me behs kir, tesbîhê Rebbê alemê dikin va zikrê han em bêjin dixwînin. Malûm e bedena însan jî zerra çêbûye. Ewan her çar milyaketê ku wekîlê çar milyaketê mezin in, çawa ku tesbîh dikin ew jî û ew zerre jî bi xwe jî, her wiha di bedena însan de jî çiqas zerre hene, ev temam tevlî wan milyaketa bi vî şekilî tesbîhê Rebbê alemê dikin. Însanek bêje ya ev çawa çêdibe? Dibê çima tu bawer dikî ji damlek meniya însanekî de tê de ewqas ruhber hene, ewqas candar hene belkî milyonek hene. Tu dibêjî wela me me em bêjin mîkroskopê me meyîzand me ev dîtin. Aqilê wî digire lê belê çawa aqilê te nagire ku evqas zerre û tevî wan milyaketa em bêjin tesbîha tesbîhê Rebbê xwe bikin, Rebbê xwe tesbîh bikin çawa aqilê te qebûl nake. Îdî her çiş tesbîhê Rebbê alemê dike, her çiş jê re evd e. Tesbîh mana wê çi ye? Yanî dibêjin ya Rebbî Ev tiştê ku bêkêmasî û bênoqsanî tev şixul û karê te ne ya Rabbî. Tu ji temamê wesfê kêmasî û noqsaniya tu dûr î ya Rabbî, tu subhan î. Em evdê te ne ya Rabbî. Em te pak û paqij kin ji temamê kêmasiya ya Rabbî. Û em te hemd dikin. Yanî hemd, hemd yanî. Temamê wesfê xweşiyê, qenciyê, başiyê, pezindaniyê tev layiq û babetên te ne ya Rabbî. Tev ji te re ne ya Rabbî. Malûm e di kaînatê de tu wesfê çi bidî tu di eslê xwe de tu tu wesfê Rabbê xwe didî. Eger tu jekî re bêjî delal e, ê ew delalê daye kî ye? Tu jekî re bêjî ev însanê has çiqas aqilmend e, şareza ye, ê ew aqil dayê de kî ye? Eger tu însankî re bêjî çiqas ev xweş xeber dide, çiqas alim e, ê ku ew ziman dayê de kî ye? Tedî ustadê me di cihekî dî de dibêje, dibe eger Yekî peznê we da. Got bêje wela seyda em bên çiqas ti alimî zanayî. Yan jî yekî gote wela çiqas di delalî. Çiqas wihayî çiqas wisayî. Dibê ji wan re bêjin bê rast e. Ew wesfê tu dibêjî di min de hene rast e. Lê belê ev weke cilekî ye min li xwe kiriye lîbasekî. Ev lîbas min xwe kiriye, rast e tu di meyzênê xweşik e, delal e. Lê belê hostayê vî cilî ne ez im. Hostayê wî yekî dî ye, wî li min kiriye. Êdî malûma xeberdan û xweşikatî û delalî û şarezayî aqilmendî ev tev weke cilekî ne. Rebbê alemê li me kirine. Însan me diecibînin. Lê belê bere însan bizanibin ê ku ev cil me kiriye Rebbê me ye, ne yê me ye. Ne me çêkiriye, hostayê wêna kê ne em in. Îdî em wesfê kî bidin di eslê xwe de em em wesfê Rebbê xwe didin. Îdî temamê zerra, temamê milyaketa tevek Bi lîsanê halê xwe, bi lîsanê qalê xwe zikrê Rebbê xwe dikin. Tev dibêjine Subhanallah, tev dibêjine Elhamdulillah, tev dibêjine Ya Hayy, Ya Qeyyûm, Ya Rehman, Ya Rezzaq, Ya Elîm, Ya Hekîm, Ya Qabîd û Ya Mumît. Vî şeklî her daîm zikr û tesbîhê Rebbê xwe dikin. Dema tu bi vî çavê tu meyzêne li kaînatê. Têbirî nigo her zerrekî her zerrekî wiha rengê tevlî wan çar milyaketê muwekkel ewan zerre û wan milyaketa her daîm tesbîh û zikrê Rebbê xwe dikin. Kaînat weke zikirxanekî ye. Ti çawa carna ev birayê me yî di terîqa Qadiriyê de ne, em bêjin muntesibê Şêx Ebdulxalilê Geylanî ne, tên malûme zikrê wanekê cehrî ye, şipiya û bi dengekî bilind zikir dikin, tê bêjina Allah, Allah, Allah. Çawa zikir dikin, tê zikrê wanekê em bêjin di mekanê ku tê de ne wisa em bêjin dihejîne. Eger însan bi çavê hîkmetê meyzêne, ew ê birêne ku temamê zerratê kaînatê dibêjine Allah, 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 Subhanallah, Elhamdulillah, Ya Rahman, Ya Rezzaq, Ya Qabîd, Ya Mumît. Bi vî şeklî zikrê Rebbê alemê dikin û însanê ku vê jî bibîne, Ew ê ji eşqa îlahî ew ê hişê wî nekê here. Tê cawa carin hinek birayê me yî ehlê terîq hene. Em bêjin qelbê wisa tenik bûye. Te dît hema çiştekî ku eşq tê wan nekê em bi edrê dikevin dibêjin Allah. Em bêjin wisa em bêjin dikevine eşqê de. Dibe ew jî ew ê weke wan bibin. Weke Melayê Cezerî got şi'reke xwe de gotiye. Arif heta nenoşî, li destê mey firoşî, Xaîb nebû ji hoşî, peyda neke wîlayet. Dibê heta ew arifê billah ku Rebbê xwe nas dike, Rebbê xwe nas kiriye. Dibê çawa ku bela teşbîh min ekê malûm e yanî serxweşbûneke mecazî. Însanê ku serxweş çawa hişê wî diçe nizane çi dike. Dibê ew însanê ku arif bîllah e, Rebbê xwe nas kiriye, dibê eger ew jî ji destê mey firoş ku em bêjin eşqa şeraba îlahî vedixwe, hişê wî diçe, yanî di eşqa Xweda de ji xwe diçe. Êdî tiştek nayê ber çavî. Heta wiha nebe ew nekê nagihîje em bêjin merteba welayetê. Nabimêje merteba welayetê. Rojekî ez çûme gundekî. Melayê gund hevalê min bû, ez çûme ziyareta wî, me li mêj kir, min silav da. Çû rehmetê rehma Xwedê lê be. Apekî me wisa em bêjin kalekî îxtiyar bû. Min meyzan wisa rûniştî destê xwe li hev dixe lingê xwe ji li erdê dixe. Destê xwe li hev dixe lingê xwe Wisa wisa ez beşişî wisa min got eceba min got ev dîn e. Lê min meyzan di mizgeftê de ez tenê ez ecêb mayî mam. Yekî em bêjin wisa ew ku nedayê de yanî weke tiştekî wisa normal. Dît. Min jî ez jî min jî min jî min berê xwe da pêşiya xwe, min jî weke wan min kir. Piştî li mêjê min got sêda min got ev însanê ha min got dîn e. Got na ne dîn e. Got însanekî zaf aqil, zaf şaraza, zaf teqwa ye. Ê min got ev çi bû? Got seyda got ji eşqa Xweda wiha dike. Eşqê lê xistiye. Min ev çavê xwe dît. Îca însanê ku di vê kaînata han de van zikrê han bibîne ew jî ji eşqa xwe de ew ê ji xwe derbas bibe. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hata dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bînin di xweşiyê de. Emanetî Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.